Zarokên delal dema we xweş be, ez Aliya Mihemed bi we re me û xelekeke nû ji koşeya Keskesor. Niha zarokên delal em ê guhdarî çend zaroka kin ka yê çi li ser kîswan bêjin. Kîso weke keviran e, miho we ji hev nas nake. Bes kîsoyê me hene gelekî xweşik in, feqîrok in. Kîsoyê me hene cem gotiye em ê kîsoya xwayî kin ji ber em têr bin. Kîso gelek tîlîka dike. Hemû kiçik in, gelekî xweşik in. Zarokên delal kîso ajaleke zehf e. Ew ji wan ajalê xwediyê xwîna cemidî ye û kîso li Efrîqya û Asya û Amerîka Şemalî û ya Cenûbî dijîn û bêhtir ji 40 coreyên wan hene. Dirêjbûna wan dikeve di navbera 10 ta 140 santîm û tên naskirin bi kelaxê xwe yê bihêz yê ku bi zehmet were şikandin û herwiha ji wan xetê yê ku li ser kelaxê wan tê xuyakirin mirov dikare bizanibe temenê kîsoan û her kîsok li ser coreyek ji coreyên xwarinê dijî. Kîsoyên yê ku li çolê dijî giya û şînatiyê dixwe û kîsoyê ku di nav avê de dijîn wan ajalê biçûk yê ku di nav avê de peyda dibe dixwe. Niha zarokên delal ez ji we re çîroka Kîso Rovî bêjim. Hebû tinebû. Rojekî Kîso û Rovî bûn destbirayê hev. Wan her duka gotin em ê genimê xwe bi hev re biçênin. Rabû Rovî û Kîso genimê xwe bi hev re çandin. Heta genimê wan hişk bû. Genimê xwe bi hev re çinîn û anîn bin darê. Piştî genimê xwe kom kirin, neqeba gund û genim 200 mitr hebûn. Gotin hevdu sibe kî ji berî kî herê nav koma genim, ew genim yê bibê yê wan û yê dî jî behra wî têde nîne. Rovî ji xwe re got, Ez ê bi yek deqê de bigihim cem koma genim. Ez ê niha razim ta sibe ez ê zû bigihim. Rovî raza. Û Kîso got, Ez ê şîvê bixwim û ez ê hîdî hîdî herim belkî ez bigihim koma genim û Kîso şîv xwar û çû hîdî hîdî ji ber ku bigihê koma genim. Ta melayê sibihê bang da Kîso giha serê koma genim û rovî ji xew rabû û çû dît Kîso ji berî wî gihaye ser koma genim. Ew koma genim bû ya Kîso. Dema ku merov karê xwe bike wê tim ser bikeve eger merov karê xwe neke tu carî ser nakeve. Belê zarokên delal vî awayî Kîso bû xwediyê genim. Belê zarokên delal em gihan dawiya çîroka xwe ta çîrokên dî bimînin di xêr û xweşiyê de.